Merheba ji we re ji tonê nerhet in. Şev baş ji we re. Ez kê bes îşigê xwe bibêjim. Dixwazim alem û dinê kî bi îşigê me bihesê. Tevahî cîhanê bire bi îşigê me Kurdan li wê derê bihesê. Kobanî dane. Em ji gundewarê Kobanê ne. Piştî werqasa Hîsar, Hîsara ku li me ferid bûye, ne nan, ne av, ne kehrebe, ne enternet, ne mazot. Milet gî koçber bûye di vî çeleyê zivistanê de. Berf, baran. Vîya gî ne bes e, dewleta Sûrî, artêşa dewleta Sûriyê bi eskerê xwe gundê ku ew nana dikevin êkê, ê ku kes tê de tune bin, ê ku qesedê tê tune bin, ê ku milet tê de tune bin, miletê xwe gî koçber bûye, dizî ji me dikine. Dizî malê me talan kirin. Ne taqayê me hiştin, ne şirîtê mê kerebê hiştin, ne beradê me hiştin. Enasirê li wê derê yek bi yek li ew gundê hane li ser riya Rodko, riya Inforê. Dorga keymyonan tînine, malan bar dikine, darin dikine ke têlefûne merî xwe dikine hêlê Reqê, hêlê Til Ebyedê, hêlê Eyn Îsê, têlefûne merî xwe dikine, merî xwe têne bi makînan xiradî me radikine û dikine ke ye. Makînan ji dest milet digirine. Yanî yekî digirine dibînine tişkî xort e, makînê ji dest digirine li makîneyê wî siwar dibine û dibine. Ê mazot bi me de nehiştin. Mazotê ku li wê derê mazot ê xwarin dukanê me gî vekirine, îş kênandine, î gî talan dikine û heta niha jî berdewam e talankirinê xwe û diziya xwe dikine. Va elesas hatine şer dikine, elesas proja ke van hê va ji bo dizî hatine, ji bo talanî hatine. Hêviya me ji alemê, kesê ku dengî me guhdar dike, Bira va va vîdeoyê min li ser li her derê bela ke. Bira hikûmeta Sûrî zanibin cinûdê xwe li vê derê, eskerê xwe li vê derê li Kobanî çi karî dikine. Vana bêexlaq in. Vana şeref û namûs bi van re tune ne. Vana hatine talanî ye, ne hatine ji bo tiştekî ye. Va hatine Kurdan talan bikine. Berê sivîlê me bê sûc, bê sebeb hatin kuştin, niha malê me talan dikine, mîtorê avê dibine, xetasan didizine, şirîtê kerebê didizine. Ez ji te re bêbêjim tiştek nema û nedizîn, tiştek nema û nedizîn. Hindik banex malê me gî hilweşînin. Yanî em niha berî xwe kuda kin, em kuda herin. Yanî va çi hal e? Va elesas hikmata şer'a hikmata hane ku bi rehm û wijdan û dîn li cem van heye. Ne dîn li cem van heye, ne wijdan li cem vana heye. Vî va em li vê derê li çolê em serma ra dimrine, ew li wê derê dizî ji me dikine. Xelk talan bû, xelk şeleh dibîye. Bira wan hînekî vê vîdeoyê me bela ke bira alem bi me bihisê çi eyşîgê em dibînine. Li vê derê ne îlam heye, ne tiştek heye, kesek nikane tiştekî sewir bikeye. Ahîro jî xwedî min e li wê derê bûn, çûn dîn, tew nehîştin herine hindir malê xwe jî. Got ji vê derê herin. Makîneyê xwe jî li ber dikanê me sekinandine û xiradê xwe dikine ke çi xirad di hindir dikanê de heye bi makîneyê mezin bi îsûzê xwe xirad radikine û xirê Neqle hêlê Til Ebyed û Eyn Îsê dikine. Ma çi ecêb û ma ûjdan û demîr qet tune ne. Wan behsa însanetlixî dikine, kuk ismî însanetlixî bi wan re tune ne. Ne ûjdan bi van re hê, ne însanetlixî bi van re hê. Vana vana talançî ne va. Va talançî ne, va xezû ne. Xezû. Vana xezû dikine.